Roj baş guhdar û bînerên Radyo Bûyer FM Gulava sibehê li gel we berdewam e. Beşê hevdîtinî îro em wek her car di roja çarşemê de beşê çîroka serkeftiyekî were par ve dikin. Îro jî em ê behsa Ebdilqadir Hemo bikin ku ji xelkên bajarê Serêkaniyê ye yê Rojavayê Kurdistanê ku di dema dawî de yê yekem di warê werzîşa avakirina laşan de li Nêmsayê li ser asta gerdûnî û ser asta cîhanê yê yekem derketiye. Zêdetir ez behs nakim, em ê hevpeyvînên vê dîdarê li gel li birêz Ebdilqadir Hemo bikin ku di riya telefonnê re wê mêvanê me be û zêdetir agahiyan jê nas bikin. Siba te bi xêr û pîroz be ji bo vê serkeftinê. Spasiya te dikim û siba te jî bi xêr û siba guhdara te de bi xêr be. Wa spasiya te dikim û spasiya her miletê Rojava tevdayî dikim. Belê. Birêz Ebdilqadir destpêkê ez dixwazim ji bo guhdar û temaşevanên Bûyer FM bêhtir we nas bikin, hûn bi kurtasî xwe bidin naskirin. Ez Ebdilqadir im, Ebdilqadirê Hec Salih im ji bajarê ji Rojavayê Kurdistanê me, ji bajarê Serê Kaniyê me. Belê. Belê ez bûyê 20 salê me ez vê sporê dikim ez zêdeyî 17 salê me ez derketim ji derva welat. Belê. Ez berê li Sûriyê bûm, ez sê cara ser asta Sûriyê derketime, ez dûr li Ukrayna bûm, li Ukrayna jî çar cara ez yekemîn derketime ser asta Ukrayna. Ev şerê li Ukrayna çêbûyî, dorta Rûsya û Ukrayna jî de bûyî du salê me em hatine welatê Nîmsa. Me bihîst ki Sersalê di me bihîstin û dike asta cîhanê çê bibe li bajarê Nîmsa, welatê Nîmsa re bû. Me heziriya xwe kir û me got înşallah em ê tişkî baş bikin. Ji xwe jî roj miletê me yê Rojava tevdî re. Belê. Eger ez behsa vê werzîşê bikim, destpêkirina wê li rex we ji biçûkanî ve meyla te li ser hebû, we jê hez dikir. Çaxa hûn welat bûn we ev werzîş pêk tanî? Wellahî wexta ez çûkanî de na mîla min tew tune bû ji vê sporê re ji ber yê berê me futbolê dilîst. Çûkaniya xwe em piştî eskeriyê me dest bi vê sporê kir me yanî me dest pê kir wek me wek sporçiyekî adî yanî em ji xwe diçûn nadî bes bo em wexta xwe derbas kin. A piştî wê jî em wek navê me Salek du sal derbas bû me got divê gem tiştekî bikin yanî werê hema me re sporê çênabe. Dûr me bi rastî me yanî bi rastî me ji vê sporê hez kir û bes îca kes piştgêrî me tune bû yanî me nizanîbû ka em ê çi bikin, em ê çi bixwin, em ê çi vexwin yanî nîzama me giş şaştî bi şaştî bû yanî. Belê. Baş e te got ji xwe li Sûriyeyê çend caran hûn bibêjin asta yekem û duyem we wergirtiye. Ez behsa wan butûla te yan wan lehengiya bikim di kîjan salê de bûn, çawa hûn beşdarî wan butûla bûn em ji vê xalê dest pê bikin. Belê di sala 2005 de ez yekemîn derketim li ser Sûriye û sala 2007 û sala 2008. Belê. Ev e çaxa hûn welat bûn piştî ku hûn derketin bawerim te digot destpêkê hûn çûne Okranya li wê derê jî hûn beşdarî bitûlata yan lehengiya bûn. Em behsa vê qonaxê jî bikin. Wellahî wexta çer çûm Okranya me yanî ez çûm ji bo xatirê ez vê bitûlê bişerkînim ew ji wê çaxê jî şampiyonatê Ukrayna bû. Ez çer çûm piştî wê bi sê meha me şampiyonetê Ukrayna şerikand. Me yekemîn derketim ser Ukrayna û dû li ser bajarê Îtîhad Sovyetî gişî jî ez yekemîn derketime. Belê û piştî wê zemenek derbas bû yanî zirûfê me madî ne zêde bû ez sekinîm du sala ez nediçûm sporê. Piştî wê yanî karê me dîsa serbest bû yanî ji ber ez neçûbûm wê derê Ukrayna jî ji jiyana Ukrayna jî wek jiyana Sûriyê yanî divê me re kar bike xebatiyê bike. Yanî ne wek mesela Ewropayê Ewropa sistema wê wekî din e yanî ji wê derê mesela du sala min spor nedikir. Dûr em dîs vegeriyan sporê me dîsa yekemîn bir sala 2014 de bû. Belê û sala 2016 û 2017 û 2018. Ez yekemîn derketim ja wê çaxê jî min dixwest geserim asta cîhanê bes kestin nebû yanî piştgêriya min bû. Ji ber ev spora meselen îmkaniyat lazim in kes li pişt me re bi wek sponsora îja ev tişta jî me nedidî yanî cema Kurda ev tişta tune yanî dibê kes piştgêrî me re bike wek wek bajarê Ewropî ya wek bajarê meselen em bêjin Ereba meselen cem Ereba jî ev tişt heyî li aliyê Xelîc wan meselen sponsor hene yanî em ê bên sponsor ji belkî miletê me kes li Rojava belkî sponsor nizane çi ye. Sponsor ev ê pera li ji me re dimewilînin yanî êk wek me re tebenî dikin yanî pera nefeq ser nefeqatê xwe yî mesela bê şerîke yî ev şerîke ji me re diheyîn ji meselen ji vê sporê meselen bêjin salê 10,000 20,000 euroyî meselen vî perana diqedimînin ji me re re me re karî bên pêş herin. Bilmuqabil ez jî duayeta wî çê dikim. Mesela kon ez duayeta vê şerîkê çê dikim. Îja heya niha hîn me vî tiştî nedît. Yani hîn heya niha kes wek nabê nehatî dest nedayî me. Bes em bi hêvî ne rojê werin yanî gi tişkî werê çê bibe. Belê. Ez hinekî dixwazim behsa fêrbûna vê werzîşê bikim li rex we. Çawa xwe fêr kir û bêhtir çi zehmetî hebûn di fêrkirina vê werzîşê de ya avakirina bajar? Walla zehmetbûna vî tiştê hanê îmkaniyat mezin jê lazim yanî berî her tiştî dibêjim meselen fetra berî vê meselen vê asta hanê berî wê bi şeş meha dibê haziriya xwe mere bike. Îja haziriya wê jî meselen dibê fetra sibeha û fetra êvarê jî mere dakeve sporê. Yanî fetra sibeha ji bo mere çi rûnê hey mere rûn bişewitîne. Jêr dibe kardîyo meselen kardîyo sibê zû me re bilîze û êvarê jî meselen ja ji bo me re temrîna xwe yî nîzamê bilîze. Ji evê tuştê hanê jî valabûn jêr lazim e dibê kadrekî me re hebe yanî ji bo mutabaa me re bikin dost most li dor me re bin moralê me re bilind bikin. Ja ez û xort dost ma dostê xwe me ji serê salê di me ev plana hanê danîbû gem karin meselen ji bo ku vê serkeftina hanê yanî ev salek me em Em di vî di vê merselê dişuxulin. Sîstemek xwarinê pêwîst e ji bo kesê ku vê werzîşê dike. Walla sîstema vê xwarinê çawa ez bêjim mamoste, her du saeta divê însan xwarinê bixwe. Duda meselen divê îltîzama wî giş bi mîzanê bi bi grama bi yanî. Em bêjin meselen fetra sibeha em bêjin Hesabê kîliyê me re dimîne. Em meselen ser ez xwe bi ser xwe bêjim meselen taştiya min sibê em bêjin 10 hêk em bêjin 200 gram şovan tev birinca bodra şiva bodra a birincê yî. Em bêjin meselen kevçiyek krêma a fûl sûdanî yî. Em bêjin kevçiyek çikolata yî. Nutella. Piştî wê mesela du saet dest pê dikî ca dibe mesela 200 gram goştê, piştî wê 300 gram birincê, em bêjin 50 gram brokolî yê, 100 gram salatayê bê behcan meselen. Û wa wir yani her du saeta ser vê sistemê xwarinin. Belê îltîzam dibê hebe bi xwarinê re ji bo ku me re karî bi pêş dere. Belê. Îcar em bên behsa vê serkeftina we ya zêrîn bikin ku ji xwe hûn yê yekem li ser asta cîhanê derketine di lehengiyekê de li Nêmsayê çêbû. Behsa wê bikin di riya kê re hûn beşdarî vê lehengiyê bûn yan vê butûlê bûn, kê têkilî li gel we kir û piştre em ê behsa serkeftina we jî bikin. Çawa hûn gihîştin? Wellahî kes têkiliya me nekiriye. Me bihîst meselen dikil bajarê Nimsa çi li welatê Nimsa çêbû li bajarek navê Sapotin e. Me serê salê me dî cedwelê xwe daxistibûn ca me jî got em ê vê em ê herin vê şampiyona hanê. Dibê berî her tiştî em karîbin derbasî vê vê şampiyona hanê bibin ya em karîbin ser riya Sûrî derbas bin ya ser riya Ukrayna derbas bin ya ser riya Nîmsa derbas bin. Îca me got Sûrî em ser Sûrî derbas nabin Ukrayna jî em derbas nabin em ê ser riya Nîmsa derbas bin. Îca ji bo ez derbasî ser riya Nîmsa bibim Li wir îxtîbar heye yanî dibê me re derbasî îxtîbarê dewleta Nîmsa bibin ji bo karîbin meselen ferîqê welat çêkin. Belê. Em derbas bûn meselen ji me re ne muhim bû em çi bibin yanî çi merkez bi ji me re ne muhim ji ber ji me re muhim ez herim asta cîhanê meselen. Em hatin a Nîmsa merkeza duda dan me ji ber kî hakim giş ê Nîmsa ne. Me got xem tune çi danime xem tune ji ber kî ji me re a dû wê lazim e meselen asta cîhanê. Ja gid basta cîhanê 12 hakim in ewana giştên guhertin meselen dibin ê dewletê wekî dinê meselen ji Brîtanya ne ji Fransa ne ji Almanya ne 12 ne her yek ji dewletekê ne û em meselen 360 laab bûn ew 90 dewlet hatibûn ja ser kîliyê me em 13 heb bûn. Herê 13 heb bûn her yek ji dewletekê bû. Belê. Û serkeftina me bû û spasiya we dikim. Kesên dîtir wek ku werzîşvanên Kurd beşdar bûbûn ji xeynî we di vê lehengiyê de? Ya tu bi tenê bû? Ez bi tenê bûm ji me pêvtin nebû. Baş e. Belê. Çawan gihîştin serkeftina yekê we bi dest xist eger min bipirsin? Çawan di Belkî berî em herin em ji xwe razî bûn. Me digot vê carê em herin divê em tişkî gelkî baş bikin ji bi taybet ji miletê me Rojavayê Kurdistanê ji belkî miletê me anha mesela şerekî giran ser wan derbas dibe, zirûfekî gelkî zehmet ser wan derbas dibe. Em ê tişkî xweş bikin ji belkî em kêfa kêfa milet gişî bînin, miletê me yê Rojava bi taybet. Ê me haziriya xwe dikir ev heyî dikaribê ji deh mehê me em haziriya xwe dikin û em ji xwe razî bûn em ê herin em ê serkeftin wê a me be. Belê. Û em çû em çûn wek nabê nesîb bû serkeftin ji me re çêbû. Baş e. Tu vê serkeftina xwe diyarî kê dike eger ez bipirsim? Ez ez berî her tiştî diyarî dayikê şehîda dikim vê serkeftina hanî û diyarî her miletê me yê Rojavayê Kurdistanê dikim ez. Û heçî wek navê ştaxaliyek xweş ji me re gotin û ser mewaqî tewasilê îctîmaî me gelekî redfe'la milet dî ez spasiya wan tev da dikim û ez spasiya we jî dikim ser vê îstîdafa we yê hanî. Gelekî spas ji bo we jî ji bo serkeftinê jî ji we re hêvî dikim. Eger em behsa bitolatên bê bikin karên wê bê wê çi bin? Hûn ê beşdarî çi lehengiyên dîtir bibin? Çi li pêşiya we heye? Wellana li pêşiya me em dibêjin meselen anha şem em haziriya xwe dikin li Bodebêst li bajarê li welatê Hîngarya dike çêbibe. Li wê derê jî asta cîhanê yê bes ji wek nabê bi rengekî din ê ji ve xurt hebkî zehmettir e. Ji ber kî li wê derê meselen êg bi ser keve wî here Mister Olympia jê re dibêjin ew ya wek nabê Seqfê tewrî bilindê di vê sporê de yanî. Îja em li ana haziriya xwe dikin ez û xort min bi min re ne ew jî wek nabêjê manewiyên dema min dikin ev jî tişkî normal e yanî wexta me re dibînin xortê me dor me re ne û manewiyên jî pişta me re digirin ev jî gelkî baş e yanî ana pêş me heyê Hingariyayê û piştî Hingariya jî cem me li Elmanya jî ew jî 26ê meha dihayê. Û em karê xwe dikin anha bila rêja Xwedê Teala çawa dikin nesîb em binerin. Belê. Heyameke te yî dirêj çêbûye di warê vê werzîşa avakirina laşan de ji xwe anî zimên derdora 20 sala çêbûye. Eger şîretin we hebin ji bo kesên werzîşvanê vê lîstikê yan werzîşa avakirina laşan hûn ê çi pêşkêşî wayî bikin? Wellahî ez ji wan re bêjim yanî heya ji wan tê meselen dibê iltîzam hebe di vê sporê de û iltîzama wan jî bi xwarina wan be û her kes li gorî îmkaniyatê xwe be yanî em dibêjin kes bira tu carî li dûr mener yanî bira anha zirûfê ew tê dimeşe ser îmkaniyatê xwe yê halî be heya Xwedê Teala wek nabê zerfekî baş jêr bîne bes wek nabê bira bîna wî fere be yanî bi bîna fere mere digihê miradê xwe. Ji ber kî berê ji ber kî bi roj şevekê tiştek çênabe dibê îrada wan xurt be û karîbin spora xwe bikin û jiyana xwe normal bikin. Yanî em bêjin miletê me yê Rojava ana zerfê milet gişî zehmet e yanî bira tu carî ji ê xwe ji meselen zerfê miletê li Ewropa jiyan dikin di zerfê wan menere li zerfê xwe yê halî binere û spora xwe normal bikin heya Xwedê Teala ji wan zerfekî baş bîne û ez serkeftinê ji her kesî re dixwazim ji miletê me yê Rojava re bi taybet. Gelekî spas em naxwazin zêde jî dema we bibin birêz Ebdulqadir Hemo ku ji bajarê Serêkaniyê ye û yê yekem di lehengiya avakirina laşan de derketibû. Eger gotinek wê dawî hebûn bixwazin tiştekî bibêjin fermo. Ez wek nabêje ez xwe bi hêvî me ku timî welatê me yê Rojava bi taybet her çar perçeyê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê ku timî îstiqrar bû, kêf bû, xweşî bû û jiyana miletê me timî di xweşiyê derbas bibe. û rizgarina Serê Kaniyê berî her tiştêk Serê Kaniyê jî rizgar bibe û koçberiyê Serê Kaniyê giştik vegerin mala xwe û welatê xwe û wek nabê ku Kurdistan jî rizgar bibe. Gelek Û spasiya we dikim, spasiya te dikim û saeta we tev da xweş be ser ev stêdafa we. Bimînin di nav xwêr û xweşiyê de guhdar û bînerên me. Piştî vê navberê li bendê me bin berdewam in.